Ya roja di nava 5 salan de ger em behsa vê rojê bikin bi taybetî wek rojnamevanekî jin em vê rojê rojekî normal nabînin ji bo me dîrokek e ji tinebûnê hebûnek e rastî ku xwestin dengê me qut bikin. Artêşek rojnamevanê jin hatiye avakirin îro li vir. Yanî ya roja di nava 5 salan de karîbû xwe bikîne tevahî rojnamevanê jin. Çi Rojava Bakur Rojhilatê Sûriya be çi hevalê rojnamevan yên din li parçeyê Kurdistanê be ji ber ku niha em meyze dikin dema ku rojnamevan dibin hedef ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ev yek pêk tê lê belê li Bakur, li Başûr, li Rojhilat her wiha di nav de Rojavayê Kurdistanê jî bi rengekî em bibêjin êrîş li ser wan pêk tê. Ji ber ku eynî siyaset li dijî rojnamevanan tê meşandin ew e ji ber ku rojnamevan dengê rastiyê derdixin, rastiya heyî derdixin. Lewma jî di nava çalakiyan de bi daxuyaniyan, bi kar û xebatê ku ya reja dayî meşandin karîbû xwe bigihîne tevahî rojnamevanan. Di nav de ji xwe meclisa YRJ jî heye ku em jî bi xwe endamê wê meclisê ne. Em ji bo xwe vê rojê serkeftinek dibînin. Ji ber ku em vegerin beriya şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku rojnamevan rojnamevanê jin bi taybet tenê li pişt perdê karkirin bû. Yanî tenê rola wan dûr de teng mabû. Lê me dît piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku şoreşa jin bû rojnamevanê jin ku çawa di qadê dîtir de siyasî, civakî û leşkerî jinan pêşengtî kir. Di nava qada rojnamevaniyê de jî pêşengtiyeke bi vî rengî kirin. Îro kombûyîna ev qas jin di vê daxuyaniyê de serkeftinek bi serê xwe bû ku dikeve xana serkeftinê jinan li Bakur Rojhilatê Sûriye. Bi rojnamevaneke jin mabe em ê vê xetê dewam bikin. Bi soza me ew e şopdarê riya hevalê xwe şehîd in. Belkî tenê 5 sal derbas bûn lê ji bo me her rojek bi salekê ye. Ji bo me her kêliyeke ku tijî berxwedan derbas dibe. Wê ev kar û xebat berdewam be. Bi dengê jinan, bi rengê jinan, bi hêvî û helbestê jinan wê kar û xebatê me berdewam be.